Di heyama operasyonên artêşa Tirkiyê di nav bajarên Bakurê Kurdistanê de û komkojiyên leşkerên Tirk der heqê welatiyên Kurd de. Doh parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP-yê Herêma Şirnexê, Faysel Sarî Yıldız li ser komkojiya bajarê Cizîra Botanê de xuyaniye koşand û tê de eşkere kirre. Ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li hember binpêkirinên der heqê sivîlên Cizîrê de berpirsyar e. Sarî Yıldız de hevdîtineke rojnamevanî de ragihande ku leşkerên Tirkiyê li piraniya bajarên Bakurê Kurdistanê bi tewana endamtiya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ciwanên Kurd binçav dikin û binpêkirinan der heqê sivîlên Kurd de pêk tînin. Û da zanîn ku Erdogan bi tenê berpirsyar e li hember komkojiya bajarê Cizîra Botanê. Ji ber ku wî biryar dabû artêşa Tirkiyê ku sivîlên Cizîrê xir bikin û malên wan wêran bikin. Herosa Sarî Yıldız anî zimanne ku leşkerên Tirkiyê termên sivîlên Cizîra Botanê piştî pêkanîna komkojiyê avêtine çemê Furatê, da ku tu belge nemîne û gunehên xwe veşêrin. Li ser vê yekê berpirsê Komeleya Mafdariyên Azad li Bakurê Kurdistanê, Aringul yenî Aras ragihand û got: Wekî naziyan hêzên AKP li Cizîrê komkojî pêkanîne û anî ziman ku ew ji bo lêkolînan û belgeyan çûn bajarê Cizîrê, lê wan tiştek nedît ji ber ku artêşa Tirkiyê hemû belge tûn nekiriye. Di heman demê de parlamenterê HDP-yê Şirnexê Faysel Sarî Yıldız diyar kirre ku gelê Cizîra Botanê pirî bihisre û leşkerên Tirkiyê bêtirî 259 sivîlên bajêr kuştine. Û ji nav wan 150 sivîl bi saxî hatine şewitandin û li gorî agahiyên ku hatine bidestxistin ku di vê komkojiyê de bêtirî 5 xwendekarên zanîngehan jî hebûn. Di dawiya daxuyaniya xwe de Sarî Yıldız ragihand û got: AKP û Erdogan berpirsyarê vê komkojiyê ne û divê ku Erdogan were cezakirin.